Xwendekarên me hêja roj baş. Ez mamoste Hesîna Elî me, mamosteya zanistên civakî refa 5. Waneya me yê îro avhewa û bandora wê li jiyanê. Gelo avhewaya çi ye? Çi bandorê li jiyana me dike? Ev avhewaya hanê bandorayê çi heye? Li jiyanê ji hêla çi heye? Gelo ji hêla bicihbûna me, ji hêla çandiniyê ve, ji hêla lawirvaniyê ve çi bandorê bandorên wê li me hene. Ka em werin bi hev re avhewayê nas bikin û bê çi bandora wê li jiyana me heye. Nava atmosferên ku bi cîhanê ji cîhanê dorpêç dikin. Ew cîhana me wek me got, ew cîhana me ev cîhan e. Ev cîhan e. Ev cîhana hanê dorpêçkirî ye bi atmosferê. Ev atmosferên hanê bandorê li jiyana me çêdikin ji hêla çi bi? Ji hêla ji hêla wek mînak em bêjin mij, berf, baran, zîpik, hewa em ji vana hemar dibêjin av rewşa avhewayê. Em ji vana hemar dibêjin rewşa avhewayê. Avhewa çi ye wek me got me got Baran e, berf e, zîpik in, mij mij bayî, hewayî evana heme bi bandora bandora ew atmosferên ku cîhan dorpêç kirine. Ew atmosferên ku cîhan dorpêç kirine ev bandora wêna çê dibin ev avhewaya hanê bandora wêna li me heye. Ji ber wêna bala mirovan kişandiye. Bala mirovan kişandiye wek bûyera Baran çilo tê, çawa tê, berf baran çawa tê, çawa dibe berf, çawa zîpik tên, hewa çawa çê dibe, bayê cemidî tê, carna jê dibe havîn, carna jê dibe zivistan, ev bûyerana hemû çawa çê dibin. Ji ber wêna bala mirovan kişandine û lêkolîn li ser çêbûye, bûye wek zanistekê ev rewşên hanê, rewşa avhewayê bûye wek zanistekê lêkolîn jê hatine li ser hatine çêkirin. û mirov ji bo tedbîran li hemberî rewşên wê yî ne baş bistîn. Wek mînak dema dibe zivistan mirov pêwîst e tedbîrê xwe bistîne, mazotê dagire, cih têkev cihê germ xaniyê xwe baş bike, sobeyên xwe de tedbîr hene li hemberî rewşên wê yî ne baş. Carna jî ew baranê xurt ê ji ber wêna ev rewşên avhewayê rewşên avhewayê bala mirovan wekî me got kişandiye û lêkolîn li ser çêbûne ew bûye zanisteke bi xwe jê re dibêjin avhewa nasî. Zanistek jê re dibêjin avhewa. Avhewa nasî. Ana li Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê du rewşên avhewayê hene. Li Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê du rewşên avhewayê hene. Li Bakur Du rewş hene. A yekê avhewaya Deryayî û a duyem avhewaya bejahî. Ka em werin binerin me got li Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê du rewşên avhewayê hene, a yekê avhewaya deryayî û a duyem jî avhewaya bejahî. Avhewaya deryayî Avhewaya deryayî bandora deryayê bandora derya derya spî lê dike bandora deryaya spî lê dike çawa yê zivistana wêna baran e û ne zêde sar e û havîna wê jî zûha ye û germ e. Ev ev rewşa avhewaya deryayî. bandora Deryaya Spî lê dike. Wekî me got havîna wê na zûha ye û germ e û zivistana wê jî sar e, ne zêde sar e û bi baran e. Evaya bandorê li kîjan herêmê me dikin? Bandorê li Efrîn hetanî Minbicê dikin. Bandorê li ku dikin? Li ji herêmê me li Efrîn heta Minbicê dike. Ji ber wêna şînatî li wir zêde çêdibin, zêdetir çêdibin ji herêmê din. Mêweyên wan, darên wan, fêkiyên wan jî pirtir çêdibin, zeytûnê wan pirtir çêdibin û lawir jî bêtir li wir xwedî dibin û daristan jî li wir peyda dibin li wan herêman. Ji ber ew wekî me got bandora avhewaya Deryaya Spî lê dike, ji ber wê çandinî, lawirvanî her tişt li wan herêman ji vi ji herêmê din çêtir in. Avhewaya bejahî, ev avhewa çawa ye? Avhewaya bejahî ew jî havîna wê na Zuha ye û germ e û havîna wê jî sar e û bi baran e. Havîna wê jî sar e lê bi baran e. Ev avhewaya hanê ji Çemê Firatê û bi vir de. Çemê Firatê bi vir de ev hemû bandora avhewaya bejahî lê dikin lê ev Li ji çemê û çemê Firatê û vir de me got ji çemê Firatê û bi vir de hemû bandora avhewaya bejahî lê dikin lê ew jî di nava xwe de ev avhewa ev herêma din jî herêma Firatê û herêma Cizîrê bandora bejahiyê lê dikin lê di nava xwe de ew jî avhewaya wê tê guhertin. Weke em bêjin avhewaya Cizîrê ji avhewaya Dêra Zorê nermtir e, havîna wê havîna wê zûha ye û germ e û zivistana yê sar e û baran e. Lê avhewaya Dêra Zorê çawa ye? Ew avhewayê biyabanî ye, biyaban e, sehra ye. Ew bandorê li bandora bejahiyê ye ema barana havîna yê germtir e û barana yê zivistana wê jî sar e lê barana yê kêmtir e. Ev. Me got, ew herêma Cizîrê û Firatê jî avhewaya wan a ne wek hev e. Ji ber wêna çandiniyên ku li li herêma Cizîrê çêdibin ji çandiniyên herêma Dêra Zorê çêtir in û lawirê wan jî cuda ne ji hev. Ev avhewaya bandora dike, bandorê li çi dike? Avhewaya bandorê li çandiniyê dike, li çûn û hatinê dike, li cil û bergan dike. Li avakirina xanî û hewşan dike, bandorê li her tiştî dike. Em bêjin bêjin di di dema payîzê de ji ber avhewayê, ji ber avhewaya bandorê dike, li herêma Cizîrê dest bi çandiniya ceh û genim dibe û di havînê dema germ de tên komkirin. Me got bandorê li lawirvaniyê jî dike. Cihê ku avhewaya wê baş be, barana wê zêde be, li wir jî çandinî çêdibe, çêre çêdibe li wir dar hene, giya çêdibin. Ev bandorê dike lawirvanî jî li wan dera pêş dikeve. Cihê ku giya û baran lê hebe, lawirvanî jî avhewayê baş be, lawirvanî jî li wir bi pêş dikeve. Me got çawa avhewa bandorê li cil û bergan dike. Em karin bêjin herêma Dêra Zorê tim wan cilê spî li xwe dikin. Ew cilê spî ji ber wana cem li herêmê wana herêma wan germahî zêdetir e. Ew rengê spî ew cilên spî watparêz e ji ji bi taybet di havînê de watparêz e ji germahiyê. Germahiyê hinkî kêmtir dike. Em mirovan hênik dike. Em dikarin bêjin me got li çûn û hatinê dikir dema zivistanê ev hewa bandorê çûn û hatinê dikir dema zivistanê baranê mirov nikar derkeve ew bandorê dike li avakirina hewşan û xaniyan jî dike. Em dikarin bêjin cihê ku barana îna gelekî zêde bi xaniyê wana wilo bi awayekî xwar tên jora xaniyê wana ji bo çi? Ji bo ku baran li ser van jora xaniyên wan nesekine. Cihê ku barana wêna kêm be, cihê ê biyabanî, cihê biyaban, cihê sehra, çolistan ew xaniyê wana çawa ne? Corayê wekî qupkatê ava kirin. Wekî qupkatê ava kirin ji bo wan ji germahiya zêde biparêzin. Li herêmê me xanî jora wana ew li bawayekî rast tên avakirin. Me got ev avhewa bandorê heta hetanî ku li avakirina hewşan jî dike. Xwendekarên me hêja me got ev avhewa çawa ye û bandora wê na li jiyana me çawa ye. Me got bi atmosferên ku erda me, cîhana me dorpêç dike, bandorê li rewşa avhewayê dike. Avhewa wek çi? Wekî baran, berf, zîpik, ba, evana giş hene. Bala mirovan kişandine ji ber ku bandora wa jiyana me heye. Lêkolîn li ser çêbûne û lêkolînên ku li ser çêbûne ji bo başkirina jiyana mirovan ew zanista ku çêbûyî pêşketî di vê mijarê de em jê re dibêjin avhewa nasî. Me got li cem me li Bakur û Rojhilatê Sûriyê dibin du beş, avhewaya deryayî û avhewaya bejayî. A deryayî di bandora deryaya spî lê dike ji Bakur û Rojhilatê Sûriyê ji heta Minbic û Efrînê dike. Minbic û Efrîn dikeve bin bandora avhewaya deryaya spî. Barana yê zivistana zêde ye û ne sar e û havîna wê jî zûha ye û germ e. Çandinî, daristan, lawirvanî her tişt li wê herêmê çêtir ji herêmên din dibin. Avhewaya bejahî ji çemê Firatê û vir de herêma Cizîrê û Firatê ev ya dikeve bin bandora avhewaya bejahî. Avaya jî wekî me got ne wek hev in, dêrê ne wek vir e. Li Dêra Zorê ne wek vir e, li vir li cem me nermtir e û avhewaya yê xweştir e ji ya Dêra Zorê ji ber li cem wa çolistan e. Xwendekarên me hêja ka ana me waneya xwe bi dawî kir ka ana em werin bi hev re pirsên xwe yê nirxandinê çareser bikin. Xwendekarên me kanîn li pirsên me bi hev re li va pirsan binêrin bê pirsên me çi dibêjin. Pirsa yekem dibêje avhewaya derdora we çawa ye û li ser jiyanê çawa bandor dike? Avhewaya derdora we çawa ye û li ser jiyanê çawa bandor dike? Avhewaya derdora me em wekî herêma Cizîrê avhewaya me çi me got berî ana me got avhewa me avhewaya me çawa ye? Me got avhewaya me bejahî ye. Bejahî ye me got havîna me zûha ye û germ e û zivistana me sar e û bi baran e. Çi bandorê dike? Bandoreke erênî li çandiniya ceh û genim li çandiniyê dike. Bandora îlme heye li çandinî cem e çêdibe, lawirvanî cem e çêdibe. Ev bandorên wê li ser me hene. Ka em bi hev re binivîsin. Avhewaya me a herêma em wekî herêma Cizîrê mêdeyî ne. Avhewaya herêma Cizîrê zivistanê sar e û bi baran e. Û havînê germ û zuha ye. Hûn jî her yek û avhewaya herêma xwe binivîsin. Her yek avhewaya herêma ku hûn lê dijîn hûn ê binivîsin. An em werin çi bandorê dike? Bandora wê jî avhewaya bandorê li çandiniyê dike, li lawirvaniyê dike. Bandora wê li çi heye? Çandinî, lawirvanî. Û jiyana mirovan. Ev bandorê va hema dike. Ana morin pirsa xwe yê duyem. Pirsa me yê duyem dibêje çi? Avhewaya derdora we ji bo ji bo çi berheman guncaw e? Em bêjin wekî herêma Cizîrê avhewaya vê herêmê ji çi berheman guncaw e, li cem e genim çêdibe, ceh çêdibe, nîsk, nok û şînatî jî li cem e çêdibe. Ana xelkên Efrînê, herêma Efrînê, xwendekarên me li wir hûn ê bêjin zeytûn, mêwe, fêkî evana li cem we çêdibin. Her yek wê berhemên herêma xwe bibêje. Em bêjin wekî herêma Cizîrê. Genim, ceh, nok, nîsk, şînatî û her wekî din. Xwendekarên me hêja waneya me bi dawî bû, em bi hêvî ne we sûd jê girtibe, heta waneyekê din hûn bimînin nava xêr û xweşiyê de, dem baş.